Pirtûk Dayîkat Şanûnameya Dayîkat ya Karel Çapekî bi Kurdî bi wergera Zagrosê Hecoyî ji nav weşanên Nîsê derket û niha li pêşberê xwendewanên Kurdiyê ye. Dayîk jineke malê ye. Erkên jiyana xwe yên herî bilind di xwedîkirin û perwerdekirina zarokên xwe da û di hezkirina wan û ya mêrê xwe da dibîne. Serê xwe bi siyaset û ramanên civakî yên mezin naêşîne. Lê qeder wan şîrînên li ber dilê wê yek bi yek bi şêweyekî dramatîk dispêre axa sar. Kurê wê yê nûgehayî wekî tayekî rihanê bi tenê ji dayîka xwe re dimîne. Li welêt şereke çînî diqewime. Bi ser de jî dijmin dikevin xaka welêt û çavên xwe berdidin xêr û bêrên wî. Dayîk ji bo parastina mêrê xwe û zarokên xwe heta nefesa dawî li dijî şer û cengan e. Hestên dayîka dêya zarokan û hestên dayîka ku bobelata welatê xwe dibîne di vê şanoyê de derbas dibin. Kîjan hest bi ser dikevin? Di vê şano tev were xwendin. Da ku mirov şerê giyanî ê di nava hinavê dayîkê de dikele, bibîne û nas bike. Ka dayîk çi biryarê digire? Pirtûk Dayîkat Nivîskar Karel Çapek Wergêr Zagrosê Heco Weşanxane Lîs